Dengi Gel, Dengi her çarparçayı Kurdistan'a. Jinavên Naruçan a Radyoya Denge Gel'den başgodarên hêja îro 27 Haziran 2024 pênşem li Brükselê saat 9 li Amedê de. Em ê nûçeyên serî ve pêşkêş bikin demdema azadiya rêber Apoye. 5809 name ji spîtiyê re hatin şandin. Çalakiyên li Swîsreya ji kampanya şandina nameyan ji spîtirê ji alî tevgera jinên Kurd a Ewropayê ji bo bidawîkirina pergala têjda ya li ser rêber Abdullah Öcalan hatiye destpêkirin li Berlînê bidawî bû. Di çarçoya kampanyayê de bigîştî 5809 name hatin şandin. Endamê mesajine ya şehîd Berjin Zenda ku li pêşiya postaxaneya navendiya Berlînê li hevciviyan bi sedan name ji spîtiyê re şandin. Jiran gotin heta ku pergala işkence ya li İmraliyê rêber Apo bidawî bibe çi ji destê me were em bikin. Li ser navê mesajine ya şehîd Berjin Zenda Saadet Kur'an axivî got em mesajine ya şehîd Berjin Zenda îro li Berlînê 606 name ji spîtirê dişinin. Hemû cîhan dizane ku dema mijar dibe gelê Kurd spîtî sê maymunan dirêze ya ku pêşî li İmralî rêbertiya me pêşwazî kirin ew bûn lê çima îro dengê xwe dernayixin. Banga me ev e ya hukuka xwe bicîbînin yan jî bila bêjin em ne komîteya pêşîgirtina îşkenceyê ne û em bi dewleta Tirk a destxwîn re gelê Kurd qatil dikin. Em êdî vê qebûl nakin têkoşîname ve heta dawî dewam dike. Em bank li gelê Kurdistanê dikin ku li dora rêber Apo bibin yek. Azadiya rêberê me azadiya gelê Kurd e. CPT li Helburne hate protesto kirin li Almanya bajarê Helburne ve pêşengtiya tevgera ciwanên şoreşger tê çeşe têjda girankiriya li ser rêber Abdullah Öcalan û Xamsariya CPT hate şermezar kirin. Çalakî di çarçoya pengava ji Abdullah Öcalan re azadî ji pirsgirêka Kurd tê çareserî û di salvegera nûbeta azadî ya li Fransa bajarê Strasbourg hate pêkanîn. Piştî rêzgirtinê li ser navê tê çeşê Resul Bahûz axivî got divê em li çar parçeyên Kurdistanê li her derê Avrupa û cîhanê xwe de li rêber Apo derkevin û têjî bişkînin. Dijminê me yê xwînmiş bi girankirina têjîtê dixwaze em agahî ji rêber Apo negirin. Helbesta CPT jî nayê qebûl kirin divê gelê Kurd dostên wan xwedî li rêber Apo derbikeve. Xwedî derketina li rêber Apo xwedî derketina li paşerojên azad û demokrasiyê. Leyla Güven ji bo İmraliyê ji 16 balyozxaneyê re name şand. Hevseroka Kongreya Civaka Demokratîk DTK-ya berê siyasetmedara Kurd Leyla Güven ji girtîgeha jinan a Sincanê name yekşand. Leyla Güven nameya ku nivîsiye ji bo 16 nûnerdiyên seferatxaneyên welatên cuda yên li Ankarê re şand û bank li wan kir ku ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd bikevin nava li vî tevgerê de. Hevseroka KCD Güven da zanîn ku çareseriya aştiyane ji İmraliyê derbas dibe û got hewcedarî bi pêvajoyeke nû ya çareserî heye ji bo wê jî divê berpirsyarî bêgirdin û pêvajoyeke nû bê destpêkirin. Leyla Güven got di serî de li İmralî û hemû girtîgehan têjideke giran heye. Heta ku ev bin pêkirin û îşkence bi dawî nebin pêvajoyek nû jî nayê destpêkirin. Di parçekirina xaka Kurdistanê berpirsyariya we heye. Divê hûn demel destrolê bigirin navnîşan İmraliyê muxatabê esas jî birêz Abdullah Öcalan e. Çalakiya li pêşiya ofîsanê tevên Yekbûya li bajarê Cenevre Swîsreyê bên haber dewam dike. Ji 25 Çilê 2021 ve her roja çarşembe li Kurdistanê li pêşiya ofîsanê tevên Yekbûya Cenevê kom dibin. Di Çalakiyê de balê dikişinin ser rewşa rêber Apo û daxwaza azadiya wî ya fîzîkî dikin. Çalakyeran vê hefteyê meşekle darxist û betalkirina mîtînga ku wê li Strasbourgê pêk bihata şermezar kirin. Meşê li ber avaya komseriya bilind a mafê mirovan anê tevên Yekbûyê
desvekir و حتی بر ofîsan tevîn yek boya devam kir. Piştî rêzgirtina li ser navê girsiyê axaftin hatin kirin û hat gotin. Ev zêdetirê çil mehane ku hayager ji rêbertiya xwe nîne. Lê dewsa ku Fransa nerazbûn nîşanî vê rewşê bide çalakiyên me asteng dike. Ev yek bi tawayî naye qebûl kirin. Em carekê din banklanê tevên yekbûyî Konseya Awropa û CPT dikin ku bi erka xwe rabin. Heta em rêberê xwe azad nekin, em tim li qadan bin. Hemberîvan politikayên faşîzm şerê qerkirinê berfedana girtiyên siyasî yên li zindanê Kurdistanê Tirkiye bi duruşma li şert û mercê rêberê xwe de bijîn hatiye destpêkirin çalakiyên nobeda azadiyê ya ji bo rêber Apo ji aliyê gelên Kurd û Abdullah Öcalan hatta li Seydin Kurd dikilere jiyan bikin jî êber xwe bidin. Ji me re fert nake. Ba nîzika 3 sala ye em li serokatiyê xwe agahiyê nadin. Gerek ev me mezin daya be. Em tim li ser vê bisekirin. Îro ku li İmralı'yê em agahiyê negirinse qeba piskirêka Kurdî serêçarî nabe. Gerek em vê rastiyê em zanibin. Ji bo vê jî gerek em li serokatiya xwe û em li dava xwe xwedî derkevin. Em îro agahiyên İmralı'yê bigirinse îro wa tecrîda li ser serokatiya me rabese ê li ser Kurdan dinabe. Çalakiya li Lefkoşa alaqeyeke mezin de çarçoya rojên diyalogê bi Abdullah Öcalan re ku qonaxa duyemîn ya pengava ji Abdullah Öcalan re azadî ji pirsgirêka Kurtê çareseriye li paytaxta Kıbrıs Lefkoşeyê bernameya şano û xwendin hate pêkanîn. Çalakî pêşengeya Meclisa Gelê Kurta Kıbrısê hate pêkanîn. Di Çalakiyê de Kurdistanê xelkê Kıbrısê siyasetmedar parêzer serokên partiyê siyasî rojnavan amade bûn. Di destpêkê de koma şanoyê derkete serdikê û pêkanên dijî hukuk û kiryarên dervê ahlaqî yeni dijî gelê Kurd lîstin. Pişre koma lîstikvanan derketin serdikê. Di beşa duyemîn de sînevizyona ku wêne û gotinê rêber Abdullah Öcalan ve digotin hate temaşekirin. Çalakî bi berskina duruşmayan bidawî bû. Xizmên girtiyan heta ku rêber Abdullah Öcalan azad nebe, tikez azad nabe. Xizmên girtiyan yên Edenê û parlamenterên Dem Partiyê Nevruz Uysal Aslan û Perihan Koça duh çûne wezareta dadê. Lê polîsan nehiş xizmên girtiyan ji وسایتان خو پیار ببن. خزمین گرتیان جب تلیلی و duruşmayan helvesta polisan protesto kirin. Polisan neştin rojnamavan jî dîmenan bikşînin û hinek rojnamavan jî derk kirin. Xizmên girtiyan jî bi duruşmaya zex nikarin metêk bibin çalakiya xwe domandin û li pêşiya wezareta dadê daxuyanêk dan. Di destpêkê de parlamentera Dem Partiyê Nevruz Uysal Aslan axivê got dayîk dixwazin bi wezîrê dadê re hevdîtinê bikin û dengê girtiyan wezîr bildin bihîstin lewma ji her devera Tirkiye dayîk tên ber deriyê wezareta dadê. Vê hefteyê jî dayîkên ji Edenê hatine li polîs dayîkan asteng dike. Piştre jî ji xizmên girtiyan Şemsê Bexdû axivî got divê tecîta li ser Birêz Öcalan êdî bidawî bibe. Heta ku rêber Apo azad nebe tu kes nikare azad bibe. Kilîda aştiyê li İmralı'ye. Dayîka Şemsê de şankir ku ev dayîkên aştiyê ne got em bangê wezîr û serokkomar dikin û daxwaza aştiyê dikin. Bila dengê min bigihîje wezîrê dadê û Erdoğan. Ciwanên dimirin ne zarokên Erdoğan û wezîrê dadê ne yên gelin yên me ne. Ji xizmên girtiyan Ayşe Elega jî axivî û da zanî ku ji bo rakirina tecîta li ser rêber Abdullah Öcalan hatine pêşiya wezaretê û got zêdetirî çil mehane ku ji rêbertî tu agahî nayê girtin. Em adalet û aramiyê dixwazin û naxwazin xwîn werî rijandin. Zarokên me tiştek nekirine û di girtîgehan de tên girtin. Em polîtikaya tecîtê şermezar dikin.
Lelke bi destê cerdevanan dar tên birên li çayê Cûdî gavar û herêma Bestayên bi ser Şirnexê birîna daran û talaykirina xwezayê dewam dike. Vê carê jî birîna daran li navçeya Elkeya Şirnexê ku di demên dawî de her tim weke herêma ewlekariya taybetê ragihandin dest pê kir. Li herêma Kumatê ya navçeya Elkê jî cerdevan dibin, çavdêriya leşkeran de daran dibirin. Darên ku tên birîn jî bi traktoran li qada nêzîkê kuleya leşkerî û cerdevanan tên kom kirin. Pişre li kamyonan bar dikin û bajarên dibin bajarên cuda. Çavkaniyên ji herêmê ragihandin ku li herêmê sê mehin birîna daran dest pê kiriye. Li herêma ku dar li tên birîn jî operasyona leşkerî jî dewam dike. Balafirê şerên dewleta Tirkiye dagirker Dêralokê bombardiman kirin hatiyarkirin ku Balafirê şerên dewleta Tirkiye dagirker derdora Dêralokê bombardiman kir. Çavkanên herêmî destşan kirin ku di encama bombabaranê de şewat derket lê derbarê hûn dahiyê xisara niştê cîhan de tu agahî nehate bi dest xistin. Li Kerkûsê şewat xistin bin kontrolê de di çoltara Kerkûs a Êlihê şewat derket û bi bandorba li gundê Şirîzba, Ebşê, Deyrîzbîn, Amîdiyat û Mêrdînê belav bû. Şewat di encama müdaxaleyê de xistin bin kontrolê de ekîbê şarîdariyên Mêrdîn, Elî û Amêdê û her wiha ekîbên Afadê müdaxale kirin. Di encama şewatê de bi hezaran hektar qat şewitîn. Hat ragihandin ku şewat ji ber operasyona leşkerî dest pê kiriye. Nöbeta li Colemêrgê em ê têjitê bişkirin û qayûmê bişînin. Li dijî destê serkirina şaredariya Colemêrgê li bajarê Çalakiya nöbetê hat dest pê kirin. Di 25 Hezîranê de şandeyek ji hev şaredar û endamên meclîsên hatine hilbijartinên navçeyên Payîzava, Elbag û navçeya Avkevir ya Agiriye pek daha tevlî Çalakiye bû. Şandeyê duh bi daxuyanekê ragihand ku wan li qada li ber bazara geriya şaredariyê dest bi nöbetê kirine. Li qada Çalakiyê jî pankartên em ê têjitê bişkînin, em ê qayûmê bişînin, ne qayûm ne têcî ji gelê Kurt re azadî şaredarî yên me ne em destûrê nadin destê serkirinê û ji vî nêre rêz bikirin hat daliqandin. Parlamenterê Dem Partiye Onur Düşünmez û gelek endamên partiyê beşdarî nöbetê bûn. Welatiyan li Çalakiyê de bi stranên Kurdî coşa nöbetê zêde kirin. Hatiyarkirin ku nöbet ew ê her roj dewam bike. Li dijî destê serkiran şaredariya Colemêrgê nerazî bûn û nöbetên adaletê dewam dike. Aktivîsta tevgera jinên azad Têja Besra İşsever li ser mijarê ji Anefera Aqivê got qayûmê tayînkirî li dijî sîstema hevserokatiyê ye li dijî nûnertiya jinê û ji holê rakirina destkeftiyên jinan e. Desthilatdariya AKP şaredariyên ku qayûman tayîn dike weke qedexe polîtîk bikartîne. Gelek mînak hene li şaredariya Peyazê ya Amêdê dema qayûm hate tayînkirin komeliya jinê ya Ceren radestî Turgevê kirin. Li şaredariya Ferqênê jî dema qayûm hate tayînkirin navenda piştevaniya jinê ya Meya kirin, navenda piştevaniya Malbatê û serokê Baskê ciwanên AKP'yê kirin serokê wê. Li şaredariya Şirnexê jî dema qayûmê xezkar tayîn kirin müdîriyetên jinê yên li Şirnex, Cizîr û Silopyayê girtin û radestî Baskê jinan ya AKP kirin. Ev sazî jî kirin Qorsên Quranê. Besra İşsever got eger demokrasi û adalet hebe piştî girtina şaredarên Colemêrgê diviya bê viyan tekçe weke hev şaredarê Colemêrgê dest bi kar bikira. Lê desthilatdarî li Kurdistanê îradeya geltûnê di hesîbîne ev yek nayê qebûl kirin. Hevserokatî ji bo mexeta sor e û em dev jê bernadin. Bi nasnamaya xwe, bi nûnertiya xwe û em ê destkeftiyên xwe biparêzin. Nûçeya Meyedaviyê li Bolîvya hevdana darbeyê hat kirin. Li Bolîvyayê yekînên artêşê navên destiyasiya li Pazê kontrol kirin û êrişî qesra Serokdewletê kirin. Serokdewlet Louis Arje ji qesra serokatiyê peyamek bi dîmen weşand û got demokrasiya welat dibin metirsînî de ye. Divê gelê Bolîvya li dijî darbeyê û ji bo parastina demokrasiyê seferber bibe û dakeve qadam. Divê gelê Bolîvya carekê din destûrê ne de hewdanên darbeyê
darbe Seru Komare Yekeminiye Heremiye Bolivya Evo Moralsi jî li ser hesabê Bêtiya Dijîtal Peyamek weşand got em ê nehêle ku hêzên çekdar demokrasî bin pê bike û çavêger bitirsîne. Evo Morales bank li alîgireyên xwe û tevaya gelê Bolivya kir ku li dijî hewdana darbeyê da kevin qadan û riyan bigirin. Belê godan ji me çend servisî pêşkêşkirin ana xatirê we de baş.